Ev sala werzê zivistanê pir sar e. Rewşa kempên awaran ji her demekî xirabtir e. Ji nebûna gazê û xîvetên kevn û nebûna harîkariyê ji layê hikûmeta Bexda û hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rengek pêdivî. Li vê dawiyê rêkxistiyên nêvneteweyî jî harîkarî ji wan re kêm kirîne. Awarên Şingarê li kempa Şarya behsa rewşa xwe ya aloz dikin di werzê sarmayê de. Bi Xwedê tiştek nîne, ne gaz e, ne tiştek tê ji me re xêratek nehatiye, ne tiştek, ne miwadak. Û bi Xwedê tu dibînî halê ma li van çadirka de ev hemû ehe tu dibînî hemû bi qulên heke seqeha û bi navê Xwedê ez niho zilamekî mezlim bawer bike seyda ez bi xwe ehe niho min sare tiştek ehe min ho niho me sare. Ne bi Xwedê alem me belengaz e li van xêma de ne gaza ne tişta rezîlên û miwadek jî nehatiye seyda bi Xwedê. Em dibê gazin diropa gazin mala me ve nîne ez e nefsî me em nikarin cihê xwe rabin. Xwedê sibeha tayvarî hemû haweke miryal bin ciladê ne min cemeda nikarin rabin. Bê gazî bê agirî ji bê mewadî ji rezîlî heta axa derecehayê min rezîlin. Binê hikûmetê çi ji me re kir me divê em mihtac in. Nuha tê dibînî berfa barana hetanekî nuha lê tere gaz nehate wezeandin ne ji qebelî yê minedima û ne ji qebelî wezara hicre û muhecirînê Iraqê li an hemû kes miqeser in. Hikûmeta Iraqê, hikûmeta eqlî minedimat hemû ku bi heqê van nas hat miqeser in. Nuha nisba mala ji hezar malî bahar bike 900 mal î bê gaz li vê kampê de heye. Yanî gelek mal nikarin nikarin deh lêter gazî xwe bikirin. Tê dibînî berfa barana zarok cemeda girîn id miqeser in. Me gazindawan ya nebûna gazê di sir û seqema zivistanê de gehande rêveberiya koç û koçberan û bersîngirtina qeyranan. Aya boçî ta ku nûke gaz li ser awaran nehatiye belavkirin. Berî pitir ji du heyva me nivîsereka fermî da bi Wezareta Hicre û Muhacirîn ku belavkirina gazê dest pê biketin li werzê zivistanê ku li çarşemba derbasbûyî razemendî hate kirin. Me li pêncşembê dest bi kar bû çiku pêşwext me ew plan danabû ku dê dest bi belavkirina gazê kên ser du qonaxa bi her xêzanekê sed lître qonaxekê û qonaxa duyê jî sed lître. Me dest pê kir li kempa Mamiliyan ew kempên li derveyî parêzgeha Duhokê li deverên çiyayî me dest pa kempa kir heta nû proseya berdewam e şeş kempe bi dûmahîk hatîne û hêdî hêdî ev proseya tête nava kempên nêzîkî senterê parêzgeha Duhokê. Heft sal derbas bûn, hêjta awarên Şingalê di bin van xîveta dane li ber germa havînê û serma zistanê. Çu hîvî û umêd jî nînin ku li demekê nêzîk vegerin ser cih û war û milkên xwe. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Kempa Şarya, Duhok.